Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Dersa me Buluğul Meram e. Buluğul Meram me got manaya vê ye gehandina mirazê ye. Ev e kitêba İbn Hecerê Esqelanî ye. Hadisê Pêxember aleyhissalatu vesselam yê tînay. İbn Hecer ew e Xwedanê Fethul Barî ye rehmeta Xwedê lê bît. Em dê berdewam bîn ser adabê destnivêj xweşkirinê. Yani babu qedail hace. Em gehişti bîne hedîsa 81ê ji vê kitêbê. Wa an Cabirin radiyallahu anhu qale. Ji kesê Cabir Xwedê Teala jê razî bît got. Qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberê Xwedê aleyhi salatu ve selam got. İza tegawwata raculani yani wextê du zalam destnivêja xwe digirin. Yani destnivêja xwe xweş dikin ya stûr bît ya zirav bît. Felyetewara bila xwe sterekin kullu wahidin minhuma an sahibihi. Yani bila xweş ê ku du sterekin. Maqsad jî ev ye ewratê ê ku du nebînin. ولا يتحدثا û digel ê ku du jî ev e neaxivin. فإن الله يمقت على ذلك. هذيك رب العالمين عز وجل يعني ser ve tiştê gelek aciz bît. يمقت يعني شدة الغضب gelek jî aciz bît. رواه وصححه ابن السكني وابن القطاني وهو معلول. يعني أبي حديثي ابن السكن روايات كتن وابن القطان روايات كتن وهو معلول. ابن حجر بجتن أبي معلول يعني تدا إشكي علتك هي. أما شيخ الألباني بجيت يا صحيحة. دائما پیغمبر خدي عليه الصلاة والسلام برای امت خوی دا يعني ادب اخلاقه. يعني چتوش بیر نکریه. هر تشتێکی مفیعەتی مرۆڤ تێدا بێت دنیا و ئەخیرەتێ پێغەمبەری خودی عەلەیهی سەڵات وەسەلام بەرێ مەداییە. ئەڤەژیش ئەدەبێە وەختی چنە دەستنوێژێ یعنی سەر ئاوێ عەورەتەیە ku du heqe nebînin. Ev hatiye nehîkirin. û çênabîtin êkser destnivêjê ji baxivît. Ha illa heker meselan zarûrî bît ev cida ye. Ama wekî dî tu dibînî hindek dê tewaletê dê telefonê axivin. بس أذا مخالف سنة پیغمبر عليه الصلاة والسلام. حديث هشتودوي وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال إشكيسي أبو قتادة خدت على جرازي بتقوت. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر خدي عليه الصلاة والسلام قوت لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول. لا يمسكن أحدكم يعني إكش هوا نگریدن. چه ذکره عورت خو نگریدن؟ بیمینه بدست راسته. دست راسته عورت خو نگریدن. وهو یبول. یعنی وقت کنگی وقتی دست ویژه خود کسن. به دست راسته انسان حق عورت خو نگریدن. اوه ایک. یا دوی چیه؟ ولا يتمسح من الخلاء بيمينه. وهشیار بیتن. یعنی وقتی دست میجه خود گیریدن دست راسته یعنی خو پاکش نکتن. چه بر بیت و بآوه بیتن. دست راست هاتیه نهی کرن. ولا يتنفس في الإناء. و وقتی تشتاکی تخواتن و تخواتن إناء يعني آمانه. سینیکک بیت. مثلا صرحية بلا بفناكده يعني نفس خو نباته. متفق عليه. بخاري مسلم بحديث روايات كان. واللفظ لمسلم. أو لفظة يالنيك مسلم. أفجي سي أخلاقية لون. سێ ئەدەبن پێغەمبەری خودی عەلەیهی سەڵات وەسەلام نیشامەت دەچن. وەختی ئینسان چیتە سەر ئاوێ دەستنوێژێ یا زراو بیت یا ستور بیتن دەستی ڕاستی حەقە خوا پاقش نەکەتن. یعنی دەستی ڕاستی دێ ئاوێ گیریتن مەسیم بیت ساتل بیتن دەستی چەپێ دێ خوشوت و وەشوت. ها ئیلا هەکەر دەستی وی چەپێ شکستە مثلا ئیشەکی لێ ئەvە حالەتی ضروری دا چلێ نایتن. ئەمە وەیکی دی پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام نهیامه جی کرد. عنی هر وسا وقت آمانک یعنی آوه تیدا خارنک تیدا انسان وقت جیوت خواتن ناچی بیت نفس خواه ببته. یعنی علماء نظر آخفته سبب چیه؟ گره مروفت زانات بجن چونکه او میکروبیت جدوی مروف دا آنج دفنه دا. یعنی هکر چوناف آمانکه. و جم مروفه که بیت اوی آوه وخواتن. Zerera wê pitir e ji mîkrobê di nav bedenê mirov û cesedê mirov de. Yanî nesaxî jê çêdibîtin. Vêca eve jî yanî me fêde dikete adabê. Û her tiştekî Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam berê me da bîtî heqa em bikin, nehiya me ji tiştekê kirbîtin, vêt em xwe jê dûr bixîn. Hedîsa dî Wa an Selman radiyallahu anhu qale, ji kesê Selman eve behsê Selmanê Farisî ye. Got, Leqed nehana Resulullahi sallallahu aleyhi we sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam nehiya me kir, en nesteqbilel qiblete bi gaitin ew bewlîn. Selmanê Farisî got, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam nehiya me kir, yanî wextê em çine destnivêja stûr, bi gaitin destnivêja stûr e, ew bewlîn destnivêja zirav e. Yanî mirov berê xwe bidete qiblê. Ev hatiye nehîkirin. Ew nestencîe bîlyemînî û yanî bi destê rastê em xwe paqij keyn. Vêca bera bît avê bîtin. Ew nestencîe bî eqelle mîn selâseti ehcarîn û em xwe paqij keyn kêmtir sê bera. Vêga vê heke cihekî av nebîtin, yanî ber hebîtin, vêt ev bere en kêm sê bin. Sê, pênc, heft. Werhasil vêtin wîtir bîtin. Bû çimkî Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam hedîsekê daye gotiye me, Ve îzâ istecmera ehedukum feliyûtir yanî wextê êkê şewe beram kar tînîtin bi xwe paqijkirinê, xwe temîzkirinê bila kete ket yanî sê, pênc, heft hosa. Ema kêmtir sê bera Salmanê Farisî, Xwedê jê razî bît, got, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam nehiya me jê kir. Ema heke av hebît. Yanî mirovek hez ketin bere û avê her du gav kar bînîtin, hingî durist e bereyê bî du bere bî piştî hingî avê eve durist e. Ema heke av nebîtin yanî beran tenê bi kar bînîtin enkêm heqe sê ber bit. Ew nestencî ebî racî'în ew azmîn. Selmanê Farisî Xweda jî razî bit got, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam a nehiya me ji vêhê jî kir. Bî racî'în yanî posilêt heywana, kêle ye. Mesela pişkil in, posilk in, nehiya me jî kir, ew em xwe va tişta pê paqij keyn, ew azmîn behsî hestiya ye, hestiyê di heywana. Vêca her axiftineka Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam got bîte me, yanî hikmetekê tê de hey. Vêca hindeka em zanîn, hindeka em nizanîn. Li vêrê bû çi? Yanî nehê hatiye kirin însan xwe pê posilê di heywana. Kêle bît, pişkil bît yan jî hestiyêt wa xwe pê paqij ketin. Gelek hikmetê tê de. Ew heywanêt goştê wan têne xwarin dest nivêje wan yanî pîs nîne û pîsatiya wan pîs nîne yanî. Vêca eve yanî xwarina ecna ye. Xwarina ecna ye. Êk posilkêt heywana ya dî jî hestiyêt heywana eve xwarina ecnan e. Vêca heke ew heywanêt yanî goştê wan neyête xwarin wekî yanî haşa ker bîtin an mesela her heywaneteka dî bîtin vêca ew pîsatiya wan jî necis e û necis bi necisê neyête paqijkirin. Eynî her wisa hestiyêt wan jî necis in, pîs in. Vêca pîsatî pê pîsatiyê nayête paqijkirin. Bi hendê vêt mirov vane lê hişyar bît, çoleke, betaneke, av nebîtin, naçê bît mirov xwe yanî posilkêt heywana pê paqij ketin, eynî her wesa bi hestiyêt heywana jî xwe pê paqij ketin. Rewahu Muslimun, Muslim evê hedîsê rîwayet ketin. Welî Seb'etî eve behsê her heft muhedîsan e. Ev di Bulûxul Meramê de hatiye behskirin. Kîşkin, Ehmed bin Henbel, Buxarî Muslim, eve sê. Ebû Dawûd, eve çar. Tirmîzî, eve pênc. Nesaî, eve şeş. Îbn Mace, eve heft. Ewan rîwayet kire, Min hedîthî Ebî Eyyûbe radiyallahu anhu ji hedîsa Ebû Eyyûb, eve kîşke Ebû Eyyûb el-Ensarî ye. Şerê Bedrê de yanî yê hazir bî. Radiyallahu anhu Xwedê jê razî bi çi got? La testeqbilul qiblete Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselamî gote yanî berê xwe nedane qiblê bi gaîtîn wela bewlîn yanî çi destnivêja stûr bîtin çi destnivêja zirav bîtin welakin şerriqû ew xerribû yanî berê xwe bidene rojhelatê û rojavayê. Ev e bo kê? Bo ew ê ser semta Medînê. Wekî mesela xelkê me Iraqê ema ew xelkê Pakistanê yanî bi wan şerrê xwe xerîbû nîne. Çimkî wextê ew berê xwe dane rojhelatê ew ê berê xwe dane qiblê an pişta xwe dane qiblê. Ev e bo me ye. Vêca eve behsê kîrê ye? Sehra, çoleke, deşteke bîtin. Yani cihek vekirî bîtin. Vêca ulema ne pê axifte. Hendekî dibêjin yani heram e deştekê mirov berê xwe bidete qiblê destê mêjê biketin. An pişta xwe bidete qiblê destê mêjê xwe xweş ketin. Û yê dibêjin yani mal da navbeyna dîwara da durist e. Û hindek jî dibêjin ne. Yani ev nehiye hem bo deştê ye bo mala jî. Hendî pêwîst e ser ew hostayê dixanî ava dikin ser muhendiza yanî vê lê hişyar bin. Wextê çê dikin tewletê wisa çê nekin ku wextê însan rîn taxarê destmêja xwe xweş ketin berê wê bikevîte qiblê an pişta wê bikevîte qiblê. Û en Aîşete radiyallahu anha ev hedîse ji kisê Aîşeyê Xwedê jê razî bît. Enne Nebî sallallahu aleyhi ve sellem qale Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selamê gote Men etel gaîta yanî kê biçîte destnivêjê felyestetir bila xwe sitare biket. Rewahu Ebu Dawud Ebu Dawud evê hedîsê rîwayet ketin. Şêx Elbanî rehma Xwedê lê bît bêjîtin eve ya zeîf e. Ji vê hedîsê çi diyar bîtin? Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam eve edebekî dî nîşa me da. Got wextê êkê şev çite destnivêjê Bila xwe sitare bike. Çawa? Yanî hêjta ji pê ve xwe rûst neket. Çimkî urf û edetê pêxemberê bû eleyhî selatû weselam. Wextê dê tam rûnta xwe rê yanî hingî celdaşê xwe radikir. Eve jî ji edeban e. Wa enha radiyallahu enha û hedîseka dî eynî her wisa Ayşe bû me tê nîsin Xwedê jê razî bît. Enne nebiyye sallallahu aleyhî weselem Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam kâne îzâ xerace minel gâîtî yanî urf û edetê Pêxemberê bi aleyhî selatû weselam wextê ji destnivêjê xulas bî yanî ji teweletê derdikeft qalet got gufranek ya Rabbî tu me bixefirîne. Exracehul xemse her pênc muhedise vê hedîsê rîwayet kin her pênc kîşkin Ehmed bin Henbel, Ebû Dawûd, Nesaî, Tirmizî, Îbn Mace we sehhehehu Ebû Hatim we'l-Hakimu Ebû Hatim û Hakim kitêba xwe ya Mustedrekê de evê sehîh diketin û Şêxul Elbanî dibêjîtin eve hedîseka sehîh e. Urf û edetê Pêxemberî bî aleyhî selatû weselam. Wextê ji tewaletê derdikevt dî got ba gufranek. Bo çawa digot? Çimkî Pêxemberî Xwedê silav lê bin daîmen zikrê Xwedê dikir. Bi cendîke tewelet e yanî cihê destnivêj xweşkirinê naçê bit însan baxivîtin. Naçê bit baxivîtin. Vêca wê gavê wextê Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam yanî ji teweletê derdikevt dê got ba ya Rabbî tu me bixefirîne çimkî min neşiya zikrê te bikem. Ya dî jî heqa mirov yanî daîmen şikrê bike ser nîmetê Rabbil Alemîn Ezze we Celle. Çimkî heger însan Neşiya bi pişta saxvê hen cihê destnivêjê neba dê çi lê hatba? Lê zikê we dê peqî ba. Eynî her wisa heger Xwedayê Teala ev rêke nîşa yanî me nedaba me dê çawa zanîba? Hingî me nedizanî. Bi hendê hindî mirov şikra Xwedê biketin her kêm e. Daîma mirov ji şikra Xwedê biketin. Vêca eve ye tefsîra durist yanî tewletê ve nayê axiftin. Zikrê Xwedê nayê kirin. Wextê ji tewletê derdikevt Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam dê got ba gufranek. Ema ve mesele de em çendê xemsar în. Yanî em gelek kêmas în. Em gelek kêm şikra Xwedê dikeyn. Wekî Xwedê Teala Quranê de ma nabêjte me, Ve qelîlun mîn îbadîyeş şekûr. Yanî ebdêt min yê şikurdar kêm in. Vêca em duan ji Xwedê dikin, Rebbil Alemîn Ezze we Celle ma ji wan hesab ket ew ê daîmen şikra Xwedê dikin. Amîn û elhemdulîllahî Rebbil Alemîn. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.